Rojava mine Rojava mine Cevab kalem mine Ah bi Kurdî bandike Axa dayika mine Ah bi Kurdî bandike. Ah bi Kurdî bandike Axa dayika mine Ah bi Kurdî bandike Hava ve bavê mine Petrol û gaz û ambar Rez û zeytun û hinar Petrol û gaz û ambar Rez û zeytun û hinar Pembe û gelmê li dar Tev ji xwîdar mine Pembe û gelmê li dar Tev ji xwîdar. Ez bi Kurdî deng dikim, distirin dilan dikim. Ez bi Kurdî deng dikim, distirin dilan dikim. Xebat û cengê dikim, saza min lê min e. Xebat û cengê dikim, saza min lê min e. Hozanê gelê xwe me dilsozê welatê xwe me Hozanê gelê xwe me dilsozê welatê xwe me Heya li jînê heme efkar û irkê min e Heya li jînê heme efkar û irkê min e Hozanê gelê xwe me dilsozê welatê xwe me Hozanê gelê xwe me dilsozê welatê xwe me Heya li jînê heme efkar û irkê min e Heya li jînê heme efkar û irkê min e. Dem baş guhdar û bînerên hêja em borene di vê hevpeyvîna taybet bi rêya pêla FM 103.5 hûn li me guhdar dikin bi rêya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê bûyer erebî hûn li me temaşe dikin stêrkek ji stêrkên hunera kurdî ye û ji hêwî di asîmanê hunera kurdî taybet e ev nêzî 25 sal in dûrî welêt e dibêje Min gelekî bêriya bêhna axa welêt kiriye. Hunermendê Kurd Ronîjan Hiso îro ji li welêt e, bi vegeriyay Rojavayê Kurdistanê û ji bo jê jemawerên xwe re bistrê, tîbûna xwe bi av bide. Mamoste Ronîjan dema te xweş be û tu bi xêr hatî. Dema xweş be, spas dikim, spas dikim, gelekî kêfxweş im îro mêvanê ragihandina we me ya bûyer, serkeftinê ji we dixwazim. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez li Qamişlo me, Qamişloka Evînê. Te ji qasî beriya Qamişloka? Qamişloka Serhildanê. Belê. Ez hatime wek serdanekê. Belê. Min gelekî beriya welat kiriye, piştî 25 sala me xwe ragirt, îdî me hew karî bû. Belê. Belê. Me nema taqet kir ku em xerîbiyê tehmûl bikin, me bêriya welatê xwe kir, bêriya miletê xwe kir, axa welat kir, me bêriya bêhna axê kir. Belê belê. Ji xwe bi strana bi xatirê te ez ê herim, soz ez ê vegerim. Bi wê stranê tu ji welêt derket îro jî va tu li welêt de. Em pir kêfxweş in mamoste ku tu hatî welatê xwe di nav dost û heval û hezkerên xwe. Spas dikim. Û destpêkê jî spas ji bo te, ji bo ku tu li vir î û spas ji bo ku te hevpeyvîna xwe ya yekem daye bûyer gelek spas ji bo te. Destpêkê mamoste em nas bikin di derbarê hatina te her wiha jî programê te yê hunerî wê çawa bê ji bo hezkerên te û em bêtir nas bikin. Belê ez hatime ji bo ez du ahenga du hefla li dar xînim heflak jê li Parka Azadî li Qamişlo li metameyê û hefla dî li Hesekê li metama Şetoyî. Ev ana du hefle pêşiya min in piştî va hefla hazir im ji bo gelê me yê Rojava li kî derê hefle çêbibin ez xizmetê de me. Belê belê. Mamoste niha te anî ziman ku serdanê gelo serdana te ta kengî wê bidome û tu naramî ku tu vegerî welêt bi temamî? Yanî serdana min yanî bi piranî ji 20 roja heya heyvekê ez ê bimînim. Belê. Ji ber iltîzamatê me li Ewropa, li Elmanya hene. Mecbûr ez vegerim girêdanî me hene. Lê înşallah rojên bê em gelek cara werin derfet çêbibin em dan û stendinê miletê xwer bikin wek hûn zanin. Ji roja roj de em girêdayî xweşî û nexweşiyê miletê xwe ne em tercema waqi'ê siyasî û îctîmaî dikin bi stranê xwe bi hilbijartina helbesta Me gelek helbest jî xweşik hilbijartine. Gelek helbest te nivîsandî û te awaz kirî jî. Me gelek nivîsandin û me gelek awaz kirine jî. Jimarê wan nayê jimartin. Wala ez nikarim bijimêrim. Belê. Bes di di van heft salê dawî de min 300 stranek çêkiribû. Belê. Baş e bi xwişka te dagirtî. Baş Turkê me dagirtî. Gelekî baş e. Ji xwe erê hunermend Ronîjan tiyê axa welatê xwe bû lê cemawerên te jî pir bêriya dengê te kirine û tiyê dengê te ne. Niha tê çi stranî ji wan re bêjî? Ez stranekê ji wan re bêjim kanî em çi bêjin ji wan re? Tu azadî serbestî. Kesî li dil neda ar ji xeynî te şêrînyar. Piştî ez ketim davar te guh neda dilê car ey hewar. Kesî li dil neda ar Ji xeynî te şîrîn yar Ji xeynî te şîrîn yar ey hawar Piştî ez ketim davan Te guh neda dilê jar Te guh neda dilê jar ey hawar ey hawar. Kesî li dil neda ar ji xeynî te şîrîn yar ji xeynî te şîrîn yar ey hawar Piştî ez ketim davan te guh neda dilê jar te guh neda dilê jar ey hawar ey hawar Kesî li dil neda ar ji xeynî te şîrîn yar. Ji xeynî te şîrîn yarek hewar. Piştî ez ketim devan te guh neda dilê jar te guh neda dilê jar ey hewar ey hewar. Min bi bîr û diristî min can dide wî destî min can dide wî destî ey hawar. Ez hiştim komek hestî û dil xelkê kiriye par dil xelkê kiriye par ey hewar ey hewar. Min bi bîr û diristî min can dida wî destî min can dida wî destî ey hewar. Ez hiştim komek hestî û dil xelkê kiriye par dil xelkê kiriye par ey hewar ey hewar. Xewnek xweş bû me da dû bûye wek dûman û dû bûye wek dûman û dû ey hawar. Li qederê reş berû îro tu bûye neyar îro tu bûye neyar ey hawar ey hawar. Xewnek xweş bû me da dû bûye wek dûman û dû bûye wek dûman û dû ey hawar. Li qederê reş berû îro tu bûye neyar îro tu bûye neyar ey hawar ey hawar. Kesî li dil nedar ji xeynî te şîrîn yar ji xeynî te şîrîn yar ey hawar. Piştî ez ketim devan te guh neda dilê jar te guh neda dilê jar ey hawar ey hawar. Deng lê dinê bi mamoste. Ey hawar ji derdê yar. Ey hawar ey hawar belê. Deng lê dinê bi û her hebî mamosteyê hêja. Ti gelekî li helbesta strana xwe miqate yî. Ez baş dinivîsînim, ne kêmî helbestvana. Belê. Ez bêtir derdê dilê xwe derman dikim bi nivîsandina helbestê. Hestê diyar e. Destpêkê ji hest xuyayî di derdikeve. Ew tiştê ji dil wê bigê dil. Helbet mamoste. Belê mamoste hunermend Ronîjan Hiso di wan deh salên dawî de çawa rewşa hunerê? Li welêt, li Rojavayê Kurdistanê dişopîne. Hûn çawa dibînin? Wallahi yanî ez mutabaa dikim yanî hunermend nîme hene yanî nûjen û yên berê û serkeftinê ji her kesî re dixwazim. Belê, belê. Her kes karê xwe û xebata xwe bi rengê xwe bi xisûsiya xwe dike. Belê, belê. Kesek nabe kesek, rêza min ji her xisûsiyê re heye, ji her ji her hunermendê me hene. Belê. Her yek ji wan taybetiyek wan heye û kesek nabe kesek. Belê. Her hunermendek ku bi çand û seqafeta ku jiyanê wergirtî wê tercemer dike û werdigerîne, danûstendinê bi hezkiriyê xwe re dike. Ez jî taybetiyek me heye di awazkirinê de, di nivîsandina helbestê de. Ez jî danûstendinê bi xisûsiya xwe hezkiriyê xwe re dikim. Dibe hinek me qebûl bikin, dibe hinek Hinekî din hez bikin. Ev ser zoqê dimîne yanî. Mesela muzîkê zoq. Belê hebûna taybetmendiyek hunerî ne hêsan e ku hunermendekî ji xwe re peyda bike. Di wan salên zehmet de vê hebûnê ji xwe re peyda kirin. Ê ez ji wan hunermendên ku min taybetmendiyek xwe çêkiriye û li ber çavayê gelek hunermend li Kurdistanê, li Ewropa stranê min dibêjin û ev cihê kêfxweşiya min e û serkeftinê ji wan re dixwazim. Ez gelekî kêfxweş dibim wexta stranê min jî dibêjin. Belê, mamoste niha di van deh salên dawî di geşbînê bi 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 ew berhemên ku derdikevin yên hunerî tu çiqasî dibînî baş in ger em bêjin ev deh salên derbas bûne û ew deh salên destpêkê ew salên notî û 2000 çiqasî tu dibînî yên niha baştir in yan jî yên wî heyamî bêhtir cihê xwe girtibûn wek stran wek berhem? Stranê me di destpêkê de yekem awaz min tomar kiriye di albûma xwe ya ewil de Dayê Welat Kurdistan e li vir dilê min şêrîn e. Ew yekem awaz jî min di jiyana xwe çêkirî. Ji roja roj dem girêdayî xweşî û nexweşiyê miletê xwe ne û em iltîzamê bi tercema û waqi'ê siyasî û îctîmaî dikin û êşa evîndara jî terceme dikin. Em hez dikin jî em wê êşa xwe jî terceme dikin, dikin helbest û stran. Bi vî awayî em danûstendinê hezkiriyê xwe dikin. Stranê min ê berê ketine nava milet hatine gudarîkirin, ketine alboma. Hezkiriyê me hinek ji wan hene jiyana xwe pêr derbas kirine bûne wek bîranîn ji wan re bûne bîranîn ji wan re. Ew wana cê xwe dilê milet de girtine. Gelek stran hene yanî gimderin şeva şahiya ji min dixwazin. Bêhtir kîjan stran mamoste? Gelek stran in meselen strana rewşê. Rewşê lê. Warek nemam lê dananî û kanîk nemam av jê nanî. Sîlva. Xel ji gewra hez dikin ez bûm evîndarê reşa. Belê. Meyrokê canê. Tu dûr e vê dûrbûnê dilê min xwar. Belê. Dev ji yarê nagerin. Tu şev sar e. Şev sar e bawerim ew berhema te yekem ku ji helbesta nûjen bû. Ew berhema min î sala 2000 a bû. Berhema min î siya bû. Bi helbesta nûjen. Erê helbesta nûjen ya xemgînê re mo. Belê sala mamoste xemgîn. Tecrüba me kir helbesta nûjen awaz kir. Belê. Ez ji wê stranê jî pir hez dikim. Cihê xwe jî wî heyamî girt mamoste. Baş e niha Te anî ziman mamoste Rûnjan ku hunermend bi riya stranê hewl dide rewşa miletê xwe, hestê xwe yî di hundirê xwe diwergerîne ji derdor. Em behsa nûyê hunermend Ronîjan ji bo cemaweran nas bikin, berhemên te di dema bê de wê çi hebin? Min di vê dema dawî de min dora deh stran Min tomar kirine. Belê. Nêzîk wê înşallah dakevin na milet. Hinek ji wan di şeva di şahiya di min gotine meselen strana Falavanê, Xwendekara Fincanê ew min nivîsandiye ew helbest. Di vê berhema min î dawî de yî. Belê. Û gelek stranê dî gelek stran hene. Niha em dixwazin li dengê te guhdar bikin stranên te tê kîjan stranê ji me re bêj dema me jî bawerim dema te jî. Dayê welat Kurdistan ez ê Dayê welat Kurdistan e em lê guhdar bikin. Dayê welat Kurdistan e li ber dilê min şêrîn e. Dayê welat Kurdistan e li ber dilê min şêrîn e. Evîna pir giran e ma tu rengê min nabîne. Evîna pir giran e ma tu rengê min nabîne. Ji ber hingî hevî dikim Rext û tivinga min bîne Ji ber hingî hevî dikim Rext û tivinga min bîne Dil dixwaze here cengê Xwîne bide û ji xwe re bîne. Dil dixwaze here cengê Xwîne bide û ji xwe re bîne. Ji bo daxwaza Sorgulê ji me Kurdan hinek xwîn e. Ji bo daxwaza Sorgulê ji me Kurdan hinek xwîn e. Ma ne şerm e ji bona xwînê Kurdistan tim binavîne. Ma ne şerm e ji bona xwînê Kurdistan tim binalîne. Deng li dinê mamoste. Em dema te zêde nabin di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje, nameyekî bêje, kerem bike. Spasiya we dikim îro mêvanê bûyer im. Cihê te yê mamoste. Serkeftinê ji we re dixwazim û di riya we re silava dişînim ji gelê me yê Rojava re yê ku 25 sal dûrî wan ketibûm. Min gelekî bêriya wan kiriye, me bêriya axê kiriye, bêriya hezkiriyê xwe kiriye û ez gelekî gelekî kêfxweş im îro li Rojavayê Kurdistanê me. Belê. Silav û rêz. Gelek spas ji bo te mamoste hunermendê Kurd yê mezin Ronî Jan. Spas ji bo te bi xêr hatî welatê xwe û bawerim cemawerên te gelekî jî beriya te kirine. Me jî bêriya wan kiriye. Belê, spas ji bo vê hevpeyvînê ku te daye bûyer hevpeyvîna te yekem ji welêt ji Qamişlokê her wiha jî gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM. Wiha em digên dawiya hevpeyvîna xwe slavê min ji bo we ez Şef Hesen bimînin di xweşiyê de. Baran dibare. Li buhara dil ne wek her care. Qamişlaka me. Baran, baran, baran dibare. Li buhara dil ne wek her care. 31 sorgul ji bax rakirin li kenê lêva dîzan êvare. 31 sorgul ji bax rakirin li kenê lêva Dîsan êvare. Qamişlaka me. Silva hawira dijwar neke Silva kule dilim pir neke Silva bere derdê min pir in Silva tu bi Xwedê kîtev raneke Silva hawira dijwar neke Silva kule dilim pir neke Silva bere derdê min pir in Silva tu bi Xwedê kîtev raneke Dema tewr şikan cerg û dilê min helan Me jî ji serî piran zalimê rehmê bike Dema tewr şikan cerg û dilê min helan Me jî ji serî piran zalimê rehmê bike. Silva delalê pir nazik e Silva biçûk û pir xweşik e Silva rûketa tava xeyvê Silva şeva min ronî dike Silva delalê pir nazik e Silva biçûk û pir xweşik e Silva rûketa tava xeyvê Silva şeva min ronî dike Dema tewr şikar cerg û dilê min helal Me jî ji serî piran zalimê rehmê bike Dema tewr şikar cerg û dilê min helal Me jî ji serî piran zalimê rehmê bike. Qamişlaka me.